پشتê destpêkirina şer nabera çekdarên rejîma Esed û çekdarên grûpên serb opozisyona Sûriye ve li gundewarên Der'eyê û xirabûna rewşê zê debûna şepêla derbideriyê. Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê de xuyaniyek belav kir. Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê de daxuyaniya xwe de got ku navçeyên Der'eyê rastî êrişên azmanî û bejeyiyên hovane ji aliyê rejîma Esed û hevpeymanên wê vetê. Ew êrişên hovane bûne sedema derbideriya bi sedan hezar sivîl ku bêhtrawan, zarok û jin û kesên bi temenin. Hinekese dibêje ku ev hemû bûyer lê Der'eyê rû didin û civeka navdewletî bê dengî helbijartiye û bi erkê xwe mirovî re nabe. Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê bûyerên ku li Der'eyê çêdibin şermezar dike û daxwazê ji civeka navdewletî dike ku bi erkê xwe rabe û roleke erînî ji bo çareserkirina rewşê bibîne. Herwiha Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê de daxuyaniya xwe de got ku pêwîst e pirsgirêkên Sûriyê di rêya biryarên navdewletî ve bê û bi rêyên eştiyane werne çareserkirin nek pirsgirêk di rêya çek û cengê ve werne çareserkirin. Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê tekezî li ser zû çareserkirina krîzê di rêya çareseriyeka siyasî vekir û got ku pêwîst e ew welatên ku destêwerdanê dê Sûriyê de dikin hewl bidin krîzê çareser bikin û pêwîst e Encûmena Ewlehiya Navdewletî biryarên aktîv bistînê da ku aliyên nakokdar dê Sûriyê de pabendiyê bê wan biryaran ve bikin. Di dawî de Encûmena Niştimeniya Kurd li Sûriyê got ku krîza Sûriyê bûye krîzeka navdewletî û ji erkê civaka navdewletiyê ku rolê di çareserkirina krîza Sûriyê de bibîne û rijandina xwîna gelên Sûriyê rawestîne.